پشتی هەولا دەربەیانە سەرکەتیە 15 ترمەهەیە بە بەریانامەیە حکمێ قانونی دە ژمارەك رادیۆ تەلەڤیزیۆن و ئاژانسا نوچەیان هاتن گرتن. ژنها وەک ئاژانسا یەکەیە ژنێ di sala 2012 de li Diyarbekirê ava bûye. Nûçegihanê jinha Beritan Canözer dibêje ajansa jinha di Mercîn zor de hatiye avakirin lê bi serketiye. Di sala 2012 da bu Armanca mêrek çi dibêjin em nafikirin em ê binivîsin bi şiyara vî dest wêşanê kir jinha. Dema dest pê kir 5 kesa dest pê kir lê îro destgehê sed heb nûçegiyanê jinhayê hene, edîtörê jinhayê hene û xebatê xwe dimeşine. Hemû xebatkarên jinhayê jinin ji ber vê jî di destpêkê de di civatê de û divarê rojnamewandî de rastî astengiyên hatine. Dema ku em derdketin nûçeya ji me dema ku li me dirêntin ji me re digotin jin vana nikarin bikin yani nikarin kamerayê bidin ser milê xwe nikarin trîpoda bidin ser milê xwe ê zû bikevin ê zû dev jê berdin lê wisa nebû yani jin tu carî tiştekî ku dest pê kir nîvîda nehêşt û berxwedana xwe dawîn kirt me jî weka jinayê nûçegiyanê jinayê tu carî me stîyê xwe berwan netewand û dîsa me trîpoda xwe bi kameraya xwe û wênekişê xwe em qeda bûn taqa bûn û me karê xwe meşand. Lê Beritan dibêje jinha wan fikrên neyînî li hemberê rojnamewandiya jinan karine bişkînin û dengê jinin bindest û jinên ku berê xwe didine gihandine ciwatê. Ew çawa bibe jin çawa nûçe çêdikin jin çawa li qadane ew jin çawa kişanê bikin çawa nûça çêkin çawa ew li qada derkevin holê lê mevana te bi mêjiya ciwaqê da jî mêjiya rojnamegerê mêr da jî şikand ji ber ku me karê xwe gelek bi dijwarî ve jî me meşand û me tiştê pir balkêş derxist holê. Beritan 3 sale di ajansê de wek nûçegihan kar dike û dibêje ajansa jinha ne tenê dengê jinên Kurd e li dengê hemû jinan e. Bu heyana bu dengê hemû jina yani şiyara me jî ew bû dengê cîhana jinê yani ne tenê ê Kurd ne tenê ê Türk ne tenê ê Alevî ne tenê ê Çerkez û Sunnî em me xwast ki em dengê temamê jina bibin û hemû jin em dengê hemû jina bidin bihîstin. Tevî ku ajans hatiye girtin piştgiriyekî mezin ji jinan re verdigire niha rêxistinên jin li Tirkiye deriyên xwe vekirine bo jinhayê ku karê xwe birêve bike. Rêxistinê jinê ku qurmê wan hene ê ku ciyê wan hene malê xwe ciyê xwe ji min me vekirine û dixwazin ku jin here malê wan ciyê wan nûçeyê xwe çê bike dîmenê xwe bavêje wêneyê xwe bavêje dî her der bige ajansa jinhayê dî her der bige ji me nûçeyê jinhayê ve hatiye vekirin ev tiştekî gelek balkêş û gelek xweş e jî ji min me ku weka jinha pişt jina bû ana jin jî pişt jinayê disekinin. Ajans îdayên ku wan propagandayê terorî dikin red dikin û dibêjin devlet û ev tawanan ku kiriye bahane ku wan bigire. Karbidestin jinha bibiryarin û dixwazin karê xwe bidomînin û bibin dengê jinan. Rûken Işık Dengê Amerîka.